Rêvenda Sûrî berdewamet pêşandanan de li Swîsra lê pîşa avahiya netewiyên yekgirtî dibin navê rêwestina konkûjiyên û bermîlên teqîner ên rojane bi serê gelê Sûrî de dibarin û ji rêxistina netewiyên yekgirtî xwestin destekî bidin şoreşa Sûrî de ku zû rejîma Esed birewxê. Pêşendana me li pêşiya avahiya netewên yekgirtî da ku xwîn rêja gelê Sûrî rawestê. Bi navê xwe û ya rêvenda Sûrî ya dijî rejîm ez gazî li netewên yekgirtî dikim ku dijî sitemkariya rejîmê bisekinin û xwîna me hew erzan bê. Hemû pêkhatiyên Sûrî pêşdar bûn xwepêşandanên de, Ereb û Kurd û Kristyan, wekî gurzek gulên rengîn, aleyên şoreşê û yê Kurdî û nivîsên şoreşgerî hildan. Zarokên Sûrî rojane tên kuştin. Kuştinê rawestînin li Sûrî. Ma hûn ji xûna Sûrî têr nebûn. ایرو مهاتنا في دري كرد وعرب جوام دنگي خو بگين امم متحده جو اف ريجيما سوري بسكني واف قال كردي ما جابينا افي افي تينا كوشنجي قلت خوازم بگين اوروبا جي ام قالكي سرواجي ام قالكي تيشنجي ام ايرو دركتنامه ايرو جنيفي ام دركتيش بو ام رساله خو الفيديو ايرو بگين امم متحده الفيديو بو بشغريا شورش ما سوري بگين ام رساله خو بگين وا شبو فا براميل متفجر بسكنين دنگي خو گهيني وا ام هيفينا ايرو افري سلامه بكرد عرب فلام ايرو حميد دركتين فيدي شبو بشغريا شورشا سوري Alîkariya partiyên Swîsrî ji rêvenda Sûrî re bêtir dibe û berevaniyê mafên wan dikin, wekî Partiya Tevgera Sosyalîst a Swîsrî û Partiya Hevbenda Swîsrî. û rêvenda Sûrî jî aliyê xwe ve tekez kir ku ew berdewam mit pêşgiriya şoreşa Sûrî û artêşa azad re bi rêya pêşandanan. Sîpan Derkîj, Boryet News, Swîsra.